عیسا 5,000 مرۆڤ تێر دکێ مارقۆس 6 û şandî vêgeriyan ba Îsa her tiştê got kiribûn û hîn kiribûn ji wî re gotin. Îsa ji wan re got hûn bi serê xwe werin cihekî bêpêjin û piçekî bihna xwe vedin. Ji ber êgo diçûn û dihatin piribûn, wan fersend nedît got xwarinê jî bixwin. Îcar ew bi serê xwe ketin qeyîkekê û çûn cihekî bêpêjin. Lê gelek kesê got çûna wan dîtin, ew naskirin. Ji hemû bajaran peya bi les ketin rê û beriya wan gihiştin wir. Çaxê Îsa derket bejê, wî elaleteke mezin dît û dilê wî bi wan şewitî. Çimkî mîna miyê bêşivan bûn. Dest pê kir gelek tişt hînî wan kir. Êdî ji ber ku wext dereng bû, şagirtên Îsa hatin û jê re gotin, ev dercihekî bêpêjin e, wext jî dereng e, bihêle ku ew herin gund û gundikên der û dorê û ji xwe re tiştên xwarinê bikirin. Lê Îsa li wan vegerand û got, hin xwarinê bidin wan. Şagirtan got, ma em herin bi 200 zîvî nan bikirin û bi wan bidin xwarin? Îsa ji wan re got, herin binerin ka çend nanên we hene. Gava ku wan zanî gotin 5 nan û 2 masî hene. Wî emir li wan kir got hemûyan kom bi kom li mergê bidin rûniştin. Ew jî ji komên got ji 100 kesî û 50 kesî pêk dihatin li erdê rûniştin. Îsa her 5 nan û her 2 masî hilda, li ezmên nerî şikir kir, nan şikan û da şagirtên xwe da ku ew deynin ber elalet yanî deynin ber gel û her 2 masî jî li hemû elaletê leva kir. Hemûya xwar û têr bûn ji nan û masiyê ji ber wa mabûn 12 selik tişi parî dan hev. Hejmara yêgo ji wî nanî xwarin 5,000 mêr bûn. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.